ser vê dikê ku çîrok diafirin, pirs tên kirin û rastî jî peyda dibin, programa Diodrama berdewam e. Di beşên berê de bi kesayetên şanomezinkirin derbas bû. Yên ku bi gavên pîroz û bîreweriya zindî reng û teşe dane dikeya şano. Ji textekî bêdeng jiyan vejandin. Bi nifşeke ku şopa wan li ser dikeya şano hatiye kolan reh spî kirine. Di her terkeke di rûyê wan de kewalîsên êşa bêdeng veşartiye. Gotin, Şano ne tenê neynik e, lê belê bedenga mafê hebûnê ye. Tîrêjên ku mizgînî dane pêşerojê. Îro perdeya me li ser werzeke nû vedibe, lê vê carê şanogerên ciwan in. Li ser dengên bi rîtma şano deng didin. Hewldanên xwe ji xewn û sergoriyan dineqişînin. Bi baweriya şano hîn heye û giring e. Bawer in ku şano ne tenê kevneşopî ye, lê belê projeya jiyanê ye. Em nêzîkî wan bibin, li wan guhdar bikin. Ji destpêka wan, ji coşa wan, ji bedelê wan Pêşano di jiyana we de çi ye? Hemalîn monolojek ji te tê xwestin. Tu dikarî pêşkêş bike? Ez ne pêre min na. Tu ne pêre ya tu nikar? Ez ne pêre min got ji yê lîstikvan bê xwestin yanî di hevpeyvîna de ku monolojekî pêşkêş bike. Naskirê yanî hemalîn her kes wê ser dikê nas dikê. Pêwîst nake ez niha yanî pêşkêş bikim. Yanî mecal tune monolojekî pêşkêş bike. Okey. Tamam em ê her pirsa xwe yê didwa. Dim bask pêşiya te ne, ken girî. Ez ê pirsna bi lez ji te bikim, bersiva te wê bi maskê be. Yan ken yan jî girî. Tu amade yî? Hazir im. Tamam. Cara ewil dema te derket ser dikê, hestê te çi bû? Tu dikarî bersiveke pirs vê pirs çima girî bû? Xwe xwesî a tirsa ba ya wê çêtir ba. Lê girî wisa yanî hestin û li nav hev de girî û tirs. Helbet cara yekem dema ku miro derdikeve ser dikê ew kes hest dike bi tirsekê bi giriyekî her car des yanî ne tenê cara destpêkê dema ku lîstikvan derkeve ser dikê ew hestê tirs bûnê heyî. Tenê ew çend deqeyê destpêkê yenê yanî ew tirs ew hestên wilo hene heyecanek heye. Lê dema ku derdikeve ser dikê her tiştî yanî ji winda dike wa hestê xwe. Ji ber wê yekê min ev mask hilbijart. Baş. Şano carna rûwên rastî yan veşartî wê ji rastiya wê wê di rastiya wê de pêşkêş dike yan diyar dike. Rûyê te yê rastî di şano di jiyanê de çi ye? Xuyayê her maskek divê ez pirsekê ji te bikim yan jî bersevekê zelal ji te bixwazim. Lê temam em ê em ê em ê berdewam bikin. Tiştê herî zehmet li ba te got tu xwe mecbûr bike ser kenekê ne ji dil pêşiya cemawer yan jî giriyeke ne ji dil. Ez dibêjim ev. Baş, heger dem vegeriya weke birova yekem. Çi mask tê deyne pêşiya rûyê xwe? Carek din girî. Şano ji bo te çi ye? Yani ez bawer nakim wê têrê bike ev her du mask lê eger ez karibim her du maska bi kar bînim wê baş be. Bijî. Heger em bêjin cemawer gobrolek te bandor nebû wê berseva te bi çi maskî be? Di kewalîsên şano de hevaltî bêtirî wêna bi kenê yan girî? Hevalên te yî şano lîstikvan. Ken. Çi hestî ji te de diyar dikin? Heger rexneke li ser rolek te hat diyarkirin, bersiva te jêr wê çi be? Dema şanoger li ser dikê dikene, mumkin e ku bigirî jî. Her kîjan mask hemalîn temsîl dike? Ji girî ye. Tamam. Hemalîn wek em dizanin ku zarok hesanê jê re ku bikene. Zarok zû dikenin. Û kesên temen mezin jî zû digirîn. Hemalîn zû çi dike? Baş, ev her du mask li pêşiya te ne û heger ez ji te bixwazim ku tu hestekî diyarî kesekî bike tu jê hez dike, tê kîjan maskê hilbijêre? Heger em bêjin şano weke malekî û tu dixwaze di hundirê wê de jî jiyan bike di odeyekê, odeyên odeyên bi navê ken hene, odeyên bi navê girî hene. Tê têkeve kîjan odeyê ku tu jiyana xwe tê de bike? Wala ji xwe re biken. Hemalî kîjan zehmet e bêtir got xelkê bikenîne cemawer bi rastî yan jî tu wana bigirîne bi rastî? Kîjan hesan li ba te? Ez wa bigirîn. Heger ji te bipirsim ku şano weke lîstikekê ji masika. Kîjan mast nêzîkî jiyana te yî rast e ne ser a dikê. Me ev pirs ji te kir. Lê jiyana te yî rast dûrî dikê. Bi giştî dûrî dikê. Wek hemalîn. Heger ji nişkê de ronahî vemirî û te di dîmenekê pir xweş de yî, dê çi maskeyê diyar bike? Dîmenek xweş be em ê bikenin. Her du mask pêşiya te ne. Ge ez te bixwazim te diyarî kesekî tu jê hes bike, tu kîjan maskî diyarî bike? Baş. Heger ez te bixwazim ku tu jiyana xwe bi giştî di hundirê maskekî de derbas bike, Dê kîjan maskî hilbijêre ji nav wan a jiyana xwe heta dawiyê. Zehmet la. Di nav rolên te yê ku te pêşkêş kirine di şano de bi rastî roleke hiştî ku tu bigirî gelekî erê ya na, ne mask? Erê. Çi rol bû? Rola dawî ya Henîn bû. Henîn, monodrama, Henîn. Belê. Çi hest hatin, çi hest hiştin ku tu bawer bike ku tu têkev wê jiyana wê şexsiya hanê de ku bihêle ku tu wê jiyana hanê ser dikê bijî û tu bigirî? Êşa wê min dît rastî. Ji ber ku ez keç im jî û çîrok jî yanî hinekî. Balkêş û çîrok girêdayî me ye, girêdayî civaka me ye û em dibînin yanî di nav civaka me de ev heye dana keçên biçûk. Ez min xweş min xwe xist şûna wê de yanî. Min got ka ez bibim Henîn wê wê yanî ez ê çilo bim. Ji ber vê yekê ez pê gelekî bi bandor bûm. Hetanî piştî şano jî bi dawî dibû ew Kesera Henîn li cem min dima. Di nav rolên bandor bûm. Belê. Di nav rolên te gote lîstiyê. Rolek ser te derbas bûyî tu lê poşman bûyî? Na. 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 Te di nav rolên gote pêşkêş kiriyê tu car ser te derbas bûyî ku cumhur pê bandor nebûyî? Ew jî na. Hestê te di cara yekem ser dikê disekinî çi bû? Tirs bû, bêhtirî xwe tirs bû. Lê wek min niha jî yanî destpêkê jî got çend destpêk ya û xulekê destpêkên dema ku lîstikvan derdikeve ser dikê piştre yanî vedigere normal. Di nav ji xwe wek em dizanin, nizanim gorî ez ser te zanim got bi derhinerekî mamoste Ebdirehman tenê te wek em bêjin şano tê tê beşdar bûyî tenê derhinerê mamoste Ebdirehman bû. Dibînî ku ev tiştê hanê ji bo te heger dem veger bi dawî de mumkin e ku tu bi derhinera din kar kiriba. Carna tu ji xwe dipirsî mesela çima derhinerekî din min kar nekirî? Na. Çima? Ji ber yê ku ez naxwazim vê gotinê jî bêjim yanî ez hez nakim vê gotin. Kesê ku min gihandî vê astê bi saya wî wî kesî bû Mamoste Ebdirehman bû. Ew tovê çanû wî xist dilê min de. Yanî belkî ji wê keça ku pir şermok bû îro derdikevê dikarê monodramekê pêşkêş bike. Ev jî bi saya vî kesayetî bû. Û kesayetek ez jê bawer im rastî yanî wek derhiner gelekî ez ji karî hez dikim û ez lê poşman nabim. Rolek di jiyana te derbas bûyî em bêjin te got xweska ev rola hanê ji min re ba û gihiştiye lîstikvanê bi te re. Na ew jî çênebû. Yanî rolê ku dihatin xwestin ji min re bûn, ji min re bûn. Yê ji hevalên min re bûn ji xwe ew gihîştin wan. Bawer nakim yanî lîstikvan bi rolayê ku divê her dem rolê dirêj bin yan jî cihê xwe di şanoyekê de bigire. Gelek karên din mero kare û bike yanî mero dikare li ser îdaa bisekin, li ser ronahiyê bisekin tê beşek ji wê şanoyê bû serkeftina wê şanoyê be. Di nava şanoyê gotelîstiyê şanoyeke derbas bûyî te te dixwest ino rola te yan dema vê şanoyê xelas nebû ev şano hane jiyanek biştir. Tu tê dijî. Te dixwest ev şano cîhana te be. Şano bi xwe cîhana me ye lê wek rol na. Yanî em bêjin wek şanoyekê ku tu tê beşdar bûyî Te nedixwest ew şanoya hanê tu di wê di jiyana wê şexsiyê de bijî. Yanî şanoyê min lîstin hetanî niha hemû jî yanî nêzîkî wê rengê xemgînî ye. Ji ber wê yekê ez naxwazim di wan rola bimînim. Ti carî derbas bûyî weke ramanin hatin pêşiya te te dixwest ku tu dê şano berd? Na. Na bi keser. Yanî car carna piçekî wilo belkî astengî pêşiya te çêdibin ema biryara dawî ku tu diş şano berde na. Na yanî destpêkê de hebûn ew yanî dudilî teredud hebû ka ez karim berdewam bikim destpêkê nerazîbûn hebû ji alî malbatê de yanî tu çi şano fêm bike lê piştî wa jî karê min dît rastî wan îca Destek dan min wan îca piştgiriya min girt. Lê ji rewşa giştî ya şanoyê belkî carna jî miro yanî diweste lê berdewamî serkeftina her karekî ye û înşala min berdewam bin. Baş e vê pirsê ji te bikim. Ti carî weke roleke trajîdî te lîstî û kenê te li ser dikê hatî? Na. Na ti carî nekem. Dema tu şaş dibi di rolekê de yan meselen gotin nayên bîra te. Çawa tu dimeşandin? Welleh carekê di şanoyekê de gotina lîstikvanê beramberî xwe got. Yanî ez vê dibilkî ez şaş bûm. Yanî hevalek min li gel min bû. Min gotina yê got wê jî gotina min min vegeran. Yanî ew şaştî jî yanî derbas dibin dema ku şanoger kêrî xwe bê wê karibê xelas kê. Tu çi dixwazî bêje wek lîstikvana şano ser rolê ku te lîstiye? Rolê min lîstiye yanî. Çi li te zêde kiriye, çi ji te re maye, tu çi dixwazî, tu dixwazî bikî pê derê? Niha tiştê ku li min zêde kiriye belkî bêhtirî xwe ew cesaret yan jî ew curet bû. Yanî Car caran li rolên hebûn min digot na yanî belkî ez nikarim. Belkî ev gotin ne li gorî me be. Bi mir derbas bûye lê cesaret da min ha yanî çi bê ber me ez ê karibim. Belkî tiştin hebin yanî xetin sor bin mero nikaribe derbas bike. Lê înşala di demê pêş de em karibin tiştina xweştir pêşkêş bikin. Tişta mayî jî Rastî dilê min heye wilo rolek komîdya ez îcar pêşkêş bikim. Ez dixwazim xwe di wir de bibînim ka ew hemalîna di warê komîdya di wê çawa be. Ji ber ez ji westiyam ji xemgîniyê û ez we bigirînim. Ca piçikê min bikenin bi hev re. Tu dikare tu wê rolê bidî meşandin li gorî hemalîna gorî hemalîn. Çawa? Li gorî hemalîna ya ku di jiyana xwe dijî, li nav malbata xwe de, li nav kesên hawirdorê xwe de, tu çawa xwe dibînî li hemberî rolekî komîdî? Wala wê wê baş be. Ez dikarim wê bêjim. Baş, hemalî ka wir vê dekê bi xêra xwe em ê li vê dekê li ser ronahiyê em ê nîqaşê Tu bi xêr hatî. Ser çawa. Gelek spas. Sağ ol. Kerem kir vê dekê. Spas. Sağ ol. Şopdar û hezkiriyên şano. Wek we temaşe kir, mêvana xeleka me îro şanogereke ciwan Hemalîn Ferman. Hemalîn tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Ez kêfxweş bûm tu hatî. Ana te dî tu pêşkêşvan e di radyoya bûyer de. Erê. Tu carî tu bûyî mêvan. Erê. Gelek car ez bûm mêvan. Tu çûyî miqabela. Lê ez xwe dixim şûna te de ne. Tu bi xêr hatî. Sax bî gelek spas. Spas xweş. Hemalîn Ferman weke şanoger tu çawa xwe kar bide naskirin? Hemalîn Ferman ji xwe ji bajarê Qamişlo bi. 2014 de ezmûneya min î şanoyê dest pê kir li gel koma şanoyê li bajarê Qamişloyê. Ji xwe damez em ji kesên damezrênerê wê komê ne. 2014 de hatiye avakirin. Ji xwe wê çayê wextê em çûn werşe Te'dad Mumessil yan jî ew perwerdeyek hebû ez tevlî bûm. Îca piştre tê biryara xwe dika tê berdewam bike, tu berdewam nake. Sê heyvin, çar heyvin û paşê îca tu şanoyekê pêşkêş dike û ya tê herê ya tê bimînî. Belê. Min jî ev rê da ber xwe û heta anî niha berdewam in. Bijî. Tu berdewam e. Erê. Yanî ji xwe cara dema dawî di festîvalê de di monodramakê de beşdar bû. Wek em zanin jî ku malbata we û xwişkê te jî lîstikvan in. Belê. Em her şeş keçik di şano de ne. Şeş keçik her şeş jî. Her şeş min dan dû xwe. Yanî ew çav te ketin. Tu bû ji wan re sereke. Ez û xwişka xwe ciwan e belkî te te nas dike û jî bi me re bû. Ez û wê bêtir me şano hez dikir. Destpêkê em çûn. Piştre me wa da dû xwe me got werin hûn jî tevlî bibin. Ew ew çav me diketin yanî hej vî karî dikirin. Berê li malê wextê ku em biçûk bûn me wilo carê me teqlî da tişta dikir me wilo ev malê ji xwe li malê tiştin çêdikirin. Yanî tiştek di hundirê wa de hebû. Û ew jî bi me re heta niha berdewam e. Berdewamiya wa jî heye wek te? Yanî tu kêm zêde em bêjin yek li wana mesela pişkî wilo Na henin henin belkî dixwînin yanî xwişkin min henin dixwînin lê dîsa jî dema ku tiştek çêdibe karek çêdibe pêwîst bibe yanî kar dikin. Yanî dema ku pêwist bike yan firset hebe yan em bêjin şanoyek hebe. Em xwe em her şeş yanî endamê koma şano. Dema ku yanî di birova de amadebûna wa pêwîst bike yanî hazir dibin rolek wa hebe amade dibin. Ji xwe ser masê min pirs kir ji te û çi derhêner te bi war kar kirî te got mamoste Abdurehman tenê min pê re kar kirî û te got ji min re jî wek dibêje yanî bes e û vî mamosteyê hanê re min kar kiriye. Ev tiştê hanê ez dixwazim wê pirsa hanê li vê de berfireh te bikim yanî. Ev tiştê hanê tu dibêje ku tu ne hewcedarî ku mesela tu tecaribê hinek derhênerên di bibîne. Tu yan xwişkê te ê bi te re kar dikin. Yan mesela nîqaşekî tîcarî wilo çêbûyî di navbera we de, di navbera te xwe de wek monolojekî çêbûyî ku mesela tu hewcedarî ku tu bi derhênerekî dir kar bike. Em ne ser mesela behsa asta dikin yanî. Em behsa renga dikin. Em behsa şêwaza dikin yanî. Tişkî Na yanî tu carî ez nefikirîm kesekî der kar bikim. Yanî dibe ku carna jê teno yan jî ev dema ku me roj derhinerekî her derhinerekî nerîna her derhinerekî ji ya di cudatir e. Lê ê min yanî mamoste Ebdirehman ji min fêm kirî. Hemalîn fêm kirî. Rolên hene ew zane ez ê karibim pêk bînim. Rolên hene belkî ez nikaribim. Min nexwestî tu kesî dir kar bikim rastî. Dibe ku firset bên yanî nerîna min demê pêş de bên guhertin lê niha yanî hetanî vê gavê rastî Mamoste Ebdirehman kedek wî gelekî mer hebû yanî taybet jî em her şeş xwişk em li rex wî kar dikin û em endamê komê ne û Heta ew jî carna digot kar ca xwe bavê xwe jî bînin. Ew ê temam bibe. Erê. Yanî Bi rastî ez ji kariyê hez dikim. Kesekî yanî afirêner e. Ez dikarim vê gotinê wî pênase bikim. İnşallah di demê pêş de yanî eger derfetin çêbûn. Bizim devê te nagir dibêjî. Na, ne ji ber wilo na. Adî mesela normal e yek mesela car carna mesela tecaribê derhêneran nazil bibîne. Na min hez nekirî kesekî dir kar bikim rastî yanî cem ew meraq çênebû. Nîqaş bi te re hat girtin di vê meseleyê de. Erê, hew. Tamam. Ê çima hemalîn berê xwe da şano ji destpêkê de? Wala hema wilo çêbû. Wilo çêbû. Yanî destpêkê sudfak bû rastî. Hevalên me hebûn me perwerdeya zimanê kurdî bi hev re didît. Ez karim wiha bêjim hevkarên ji xwe Şevzan ew jî şanoger e. Bi çaxê Solîn hebû, Şêrîn hebû. Ew jî endamê koma şano bûn. Belê. Wa behsa birovê xwe dikirin, behsa dersê xwe dikirin. Carna di birova di dersa me yê kurdî de hinek min hisiya min wilo birova dikin, temarîna çê dikin. Min meraq kir ka ev yanî ev dirin ku dê û çi heye, şano çi ye. Wala behs ji me kirin ku komek heye û em li vê derê pirova dikin û nêzîkî mala we ye. Ê me got temam ka em destûra ca xwe bavê xwe bixwazin piştre îca em biryarê bidin. Em çûçek bûn yanî wê çaxê 2014 14 salî bûm wê çaxê ez bawerim yanî herî zêde ez wê çaxê 14 salî bûm ez bawerim. Min dixwest ez herim bibînim ka ew çi dikin yanî. Çend rojê destpêkê min dî min got ya walla temarînê riyada çê dikin yanî ez hatim ez ez bimeselînim. Wilo ez gelekî mutehemis bûm. Me dî mesele ne wilo ye yanî ne wilo hêsanî ye û ne hema tê dê herê tê yekser derbasî şanoyekê bi. Heta wilo hinekî min ser hev danî û em yanî tu ciwan yanî tu dest pê ke wilo fêm nake ka perwerde wê çiqasî dirêj bike wê çawa bi. Ew hezkirina hanê li cem min di wê perwerdeyê çêbû rastî. Yanî Wek min ser got mamoste Ebdirehman ew tovê çanû di hundirê me de çand yanî. Wek her çar pênc keçekê ku em xwişkê hev bûn em di vê komê de bûn. Ez di qorzîkekê de rastî di birova dest qorzîkekê de bûm. Timî wextê temarîn jî çêdikir qorzîkek hebû navê qorzîka Hemalîn bû li wê derê kar dikir yanî ez gelekî şermok bûm. Ji ber vê yekê ez bêjim mamoste Ebdirehman Kedayî hebû yanî ji keçek ku di birova di qorzîkekê ma ji bo mamosteyê nebîne nebê rab temarîn temrînekê çek yan jî monolojekî bêj. Em gihan asta ku em derkevin û monodramakê birêve bibin. Û rolên sereke bêjî bidin meşandin. Em em vegerin behsa malbatê bikin. Yanî di vê dekê de rola dayik û bavê te dema te ev nîqaş bi ware kir yanî vekirî bûn ji vê nîqaşê re yan meselen piçekî astengî çêbû yan danûstandin em bêjin. Ez bêj. Ez ê Serbest e. Destpêkê ji xwe yanî navên bibînin. Erê. Nerazî bûn. Yanî ew fikra şano taybet jî destpêkê şano bûn 2014 wê çaxê jî ne. Yanî Erê rast wê destpêkê çaxê hîn şano ew bûn. dibêje Erê. yanî ew hewldanên zêde em bêjim Berê cidiyet. hebû yanî ser Erê. dika Newroza bû û tirs hebû zehmetî hebûn û Belê. keç jî kêm yanî diçûn berê xwe didan şano. Wê çaxê me ji wan got wela va nêzîkî malê me bi wê wa qaneh kir. Me got nêzîkî malê em ê biftirin tenê em gihan cihê provayê. Got baş yanî tiştekî ku hûn jê hez bikin herin. Destpêkê wilo hinekî nerazî bûn. Hûn birova di bi saeta dimînin, hûn dereng dimînin û em ê çi şano fêm bikin, ka em ê çi fêde bikin. Yanî timî ev digotin. Piştî şanoya yekem wa îca got herin. Yanî nediştin destpêkê got hûn mesrehiya xwe ya wir xelas kin xelas bisekinin. Ma piştgirtiya te Piştre dikir îca got na madam îro we çaxê şanoya destpêkê jiyan bû tedî bantomîn bû bêdeng bû ku tevlî got yanî iştegalî tê tune û tedî yanî çiqasî iştegalî tê de belkî cumhur bi bandor bibe û civaka me wê çaxê destpêkê şano bûn jî. Erê şêwazê vî awayî vê wek bantomîn be Erê çekî kesin ro wilo te qebûl nedikir erê. erê nedikir belê. Yanî tevlî wilo bû jî jê hez kirin û şanoyê fêm kirin. Wê car wa piştgirî da me got temam herin û ca dest pê kir. Hemalîn, Ciwano, Hîro, Hewlêr, Helez hemû ca bûn endamê komê. Ji xwe silavê me ji wan re hene. Rastî em hêviya me ew e ku ku her malbatekê di bav û da bav û dê piştgirtiya zarokê xwe bigirin. Ji bo ew yanî ew ew law ew keç bigin wê baweriya ku ew dixwazin, bigin wê xwesteka ew dixwazin, bigin wê biryara dirist. Rastî bijî ji wan re silavê me ji wan re hene, destê wan sax be. Hemalîn tu ji xwe te ana di di warê ragihandinê de jî kar dike. Şano çi fêde li te kir di aliyê ragihandinê de? Yanî em bêjin te berê xwe da ragihandinê piştî van meseleyên şano? Piştî şano te berê xwe da ragihandinê. Şano çi li hemalî zêde kir di warê jiyana wî em bêjin jiyana wî wezîfî? Di alî kar de, di alî ew de, di alî ew de. Gelek rast î. Yanî şano ew şerma golcemê hebû avêt destpêkê. Belê. Û karek ragihandinê jî hinekî karekî wilo ciret jî divê karekî taybet jî em nûçegihan bûn yanî divê tu ka bi kêrî xwe bê. Û ew ciret da min jî yanî ez eger ez ne şanoger ba ma ez nedibûm ragihêner. Ez karim vê bêjim. Ji ber ku şano ev ciret da min ev şerma ku li ser wecê min hebû avêt. Rast. Erê şanoyê alîkariya mirov dike ku ciret bayîna çêbe. Taybet jî pêşiya kamîrê yanî ana dema ku yek bibe bêjer eger berî wê tecerûbeyê wî yan ezmûneyê wî tune bin wê nikaribe pêşiya kamîrê tiştekî bike. Hemalîn ana tu wek keçeke ciwan, şanogereke ciwan. Ji xwe di pêşgotina bernameyê de jî di promo de jî em behs dikin ku Şano yanî erkeke ser milê ciwana. Bi coşa wa, bi hêza wa, bi enerjiya wa, bi taqeta wan a. Tu wek hemalîn ferman çi erkê ser milê xwe dibînin ji alî şano de? Çi ji te tê xwestin ku şano berdewam bibe û geş bibe? Ku şano çê bibe? Niha tişta ku ez karim bêjim ji wan tê xwestin ew berdewamî ye. Yanî ranewestin. Ji ber ku gelek hebûn kar kirin û piştre sekinîn. Berdewamî tê xwestin ji bo ku şano geş bibe. Eger ciwan jî tune bin di nav şano de elbet ev jî yanî dibe kelemek li pêş ya şano ku li pêş bikeve. Berdewamî niha yanî ev armanca min e ku ez berdewam bikim. Ji ber ku gelek zehmetî, gelek kêmasî hene û tu jî di rewşê de tu dizanî yanî çi kêmasiyê şano çê dibin û çi zehmetiyê jiyanê jî hene. Berdewamî tişta herî ku pêwîst dike di vê dema ku em tê derbas dibin, taybet jî ji bo şanoya kurdî ji bo ciwana ew ku berdewam bikin yanî nesekinin. Yanî tu dibînî ku mesela erkê berdewamiyê ji watê xwestin. Erkê berdewamiyê. Ji watê xwestin. Yanî ew ew xibret belkî hetanî radeyekê heye. Ew yanî ew kesên ku zanebin di warê şano de perwerde çêbûn û kesên ciwan in baş yanî dilîzin li ser dikê. Lê pirsgirêk hene dibe ku bisekinin. Nerîna min de ev pêşiya yanî ez pêşbîn dikim. Lê hêviya min yanî ku karibin berdewam bikin. Ji bo ku karin xweştir çêbibin. Ew ciyawaziya di şano de pêk were. Ev kesên ku di dûrî şano dikevin ji sedemên madî, ji sedemên. Piştgirtî tune yê şano de em bêjin made yanî bêjin alîkariya wa yê di pêwistiyê wa jiyanî de nakin û de şano berdidin tu çi gotinê kar ji war bêjî yanî? Yanî Gotina ji war bêjim ew berdewamî, hêvî yanî. Yanî înşallah berdewam bike. Ji ber ku kesên hin xwendekar in yanî xwendina xwe dibe ku ser şanor bibînin. Ew jî ji ber ku şano niha li devera me bê beramber e. Yanî eger fonek wiha heba, meaşek wiha heba dibe ku yanî di ber karîbûn wê tedhiyê yan wê qurbaniyê bikin û kar bikin. Yanî ew jî neçar dibin ku dev ji karê şano berdin hetanî ku jiyana xwe yê normal bijîn. Rast. Lê hêvî ku berdewam bikin. Em pêwîst û em hewcedarî wan kesan in. Em rast em hewcedarî wan kesan in û hêviya me Ne tenê ciwan jî ew kesên ku temen mezin in û dev jê berdan. Rast e. Em herdem em herdem vê gotinê dubare dikin ku hêviya me ji wan saziyê me ji wan kesên ku Ser vê meselên hunerî wana disekinî jî ku piştgirtiya şano bêtir bikin. Ji ber şano ne tenê em ji ber em şano em pesnê xwe didin yan pesnê şanoyê didin yan ji ber em di vê warîhanê de bes şano hunereke cuda ye, hunereke bedew e. Her tişt di şano de ye. Rast. Ji muzîkê bigir heta dronahî ew tê Elbet ji ber vê yekê divê dayika hunerê. Belê. Ana berhemê te yî vê vê demê de tiştekî zelal pêşiya te heye hemanê? Wala na dawî herî dawî. Yan mamoste Abdirehman tune bi xelas malî tune. Na mamoste Abdirehman hebe tune bi koma şano wê hebe wê berdewam bi yanî. Mamoste Abdirehman hinekî dûr ketî rewşên wî taybet hebin lê em berdewam in. Niha bêhtirî xwe ez bêhtir yanî ez dixwazim bixwînim yanî xwendin pêwîst dike ew. Deqên tekstên şano. Ew tekstên şano hem jî lêkolînên derbarê şano de bin. Ev tişt ji me kêm e rast. Rast. Yanî di warê emelî de belkî pratîkî me gelekî xebat kirî şanoyê me hene. Lê ew çanda di warê şano de seqafa mesrehî pêwîst dike ji me tevan re rastî. Divê ew tiştên girêdayî şano bên fêmkirin, mustalahatin hene bên fêmkirin. Yanî kêmasî di vê alî de heye înşallah ez karibim baş bixwînim. Di dema dawî de şanoyek te pêşkêş kir monodrama Henîn. Te xelat jî bi dest xist wek baştirîn lîstikvan. Ji xwe rexne jî hatin ser te. Normal e mesela her yek xelatekê dema bi dest xîne rexne bên. Di vê festîvala hanê de mixabin gelek qal û qilt çêbûn yanî. Hêviya me ew e em em wan mesela çareser bikin bi berdewamiyê. Em çareser bikin bi karên nû. Em çareser bikin ku em ji xwe ji vê pirsgirêka hanê derxin. Ne bi minîqaşekî berdewamî û berdewamî û berdewamî. Cê mixabiniyê rastî ku mirov wek şanoger mirov vê tiştê hanê bêjine. Ji ber em diyodraman ez nerîna xwe jî parve dikim. Mixabin erê, mixabin yanî ev ev pirsgirêk ji destpêka ji yekem mehrecan heta nînha heye. Erê rast. Yanî Yanî em du xelat ez werdigirim. Belê. Belkî car caran em jî ji va xerata bêpar mane. Em vê vekirî dibêjin yanî û tu pirsêgirek li cem e tu neyî yanî ku kesek xelatê bigire em jê re li çepka dixin rast. Belê rast. Û kesên hebûn hevalê me bûn û xelat wergirtin û me çû me pîrozbahiya wa kir lê çaxa ku em xelat bûn ew nehatin. Yanî mixabinî di vir de yî. Ew hezkirina di navbera şanogeran de û taybet jî ciwan Yanî ew ê. Yanî wek dê ciwan hîn zû yê ji qehrê re û ji xîretê re kîn hebe. Gerek merov pişta hevdû bigire û merov pişta hev bigirin yanî nizanim ji ezmûneyê berî xwe fê de. Te ev rexne te êşandin rexnê ku dihatin bele bi taybet ser mesela xelata te? Na. Rastî ji ber ku Çi hest li ba te afirand? Mesela dibêjin hemalîn bi xelatek dest xist ew. Yanî gelek tişt hatin gotin. Hemalîn jin û ji bo wilo hat xelat kirin. Hemalîn belkî yanî ne di wê astê de bû. Kar bê bê rexnetin e. Û karê rexne nebe jî ez bawer nakim wê serkeftî be. Ne kar e. Erê. Rast e ne karekî wan. Lê ez bi wan neêşiyam rastî. Ji ber ku ez zanim çaxa ku yek ji xelatê bêpar bimîne çi hestî pê dihise. Ji ber ku çend sala em jî yanî me xelat wernegirtin. Lê me rexin li kesî nekir. Me dev navêşt kesî. Me niha ji te got me ji war li çepka dixist û bi dilekî xweş yanî. Mixabin ev tiştê vê dawiyê çêbû yanî Nexweş e di nav şanogera de. Taybet jî hunera şano hunerek bi nameya xwe yî însanî tê naskirin. Helbet û ser hezkirinê ava dibe jî. Helbet belê. Karekî giştî ye rast. Hêviya me ew e ku ke ev tiştê hanê jî bihêlin ku hûn bêtir berdewam bibin, wek dibêje bêtir hûn bihêz bibin yanî. Û hêviya me ew e jî wek em bêjin wek şexsiyê, wek şanogerekê ji te vê tiştê ji te dixwazim jî ku ev şanoya hanê bê pêşkêşkirin li ser hinek dikeyên din jî. Li bajarên din jî yanî. Em hewl bidin ku mesela em mirov ev şanoya hanê şanoyekê nameyek wênayî pir em bêjin kûr e. Kûr e rastî yanî pirsgirêkeke jiyanî ye di hemû civaka de û hîn berdewam e yanî. Mixabin. Tê amade be ku tê pêşkêş bike li bajarên din li gorî rewşa te li gorî ne? Tamam amade ne em. Tamam. Ez vê pirsê ji te bikim dikare berfireh bersevê jî bide. Xewna te yî şanoyî çi? Yanî ez xewnê şano pir in. Mero her lîstikvanek yanî dixwaze tiştên balkêş pêşkêş bike. Taybet jî şanoyeka wek şanoya kurdî de ku gelek zehmetî û gelek astengî wê hene. Belkî beramberî şanoyên dîtir em hîn jî gelekî li paş in. Lê em gavên biçûk davêjin Em bibin xalek ji wê deryaya mezin ya şano. Xewna min xewna mamosteyê min e. Carekê ew bû mêvan li radyoyekê min jî lê guhdar dikir. Wê çaxê em gelekî ez biçûçik bûm jî. Got mamoste Ebdirehman xewna te çi ye ku ez dixwazim şanoyekê Shakespeare di demên pêş de pêşkêş bikim. Ez jî yekser min berê xwe daye piştî ku ji yanî ji wê hevpeyvînê derket min got mamoste ez kam herin şanoyekê Shakespeare amade bikin û em pêşkêş bikin. Got tu çi dibêjî? Hîn gelek ji me re divê gelek yanî car caran şanoya em çêdikin em dîkorna biçûçik tînin tiştina em davêjin ji wê şanoyê. Ca şanoyek wek şanoyên Shakespeare gelek kar jê divê. Erê gelek kar ji aliyê. Îcar bû xewna min. Ne, ji aliyê cil û berga de û dîkor de. Ez jî dixwazim vegerem vê xewnê bi hev re pêk bînim. Yanî xewnek gelekî belkî Bes mamosteyê te, bes mamosteyê te şanoyeke Molière lîst. Dame şandin. Yani ew jî şêwazê tu ne tê de bû. Ne ji ber ji ber te dît dema behsa Shakespeare dike, helbet behsa cil û berga dike, behsa dîkor dike, behsa ew rengê staylê ê Brîtanî berê em bêjin yanî mesrûfekî. Yanî her tişt şano dikare de îstibdal bike yan jî gelekî jêr bibîne. Bes nexweşê bêguman Nexweşê bêguman ew jî ji Molière lîst ew jî ew dibêje. Komediyek reş bû gelekî. Erê rast e erê erê. Ya sîdî, hêviya me ew e ku şano pêş bikeve. Daxwaza me ew e ku şano pêş bikeve. Daxwaza me çi kesê ku mêvanê diodrama bijî, hêviya me ew e ku berdewam bibe. Bernama diodrama armanca wê na ev e ku ge em bêjin ronahî bê ser şano, taybet şano û şanogera. Belkî rokê ji roja hinek dengê me bihîzin. Ne wilo? Wê bigihê înşallah. Wê bigihê ne? Înşallah. Ez pir kêfxweş bûm hevalîn. Gelekî ez kêfxweş bûm. Em ê xatirê xwe bixwazin. Çira ye tu xatirê xwe bixwazî? Te ana tu diodrama dişopînî? Ez dişopînim. Yan wek hinka carna dibê dibê em dibînin tu çawa dibînî? Wala ew dîmenê ser Facebook. Xelek jê dîtin rastî. Te sereke Xelek êgo min dixwestin. Ne. Li wa guhdar bikim. Ne êgo te dixwestin. Erê êgo min dixwestin. Mamosteyê Ebdirehman. Na, hinên hebûn yanî rastî hevalên me bûn, dostên me ne, em wa guhdar dikim. Xweş e ku programek wisa hebe yanî belkî ev yekem program e jî taybet bi şano yanî mijûlî şano dibe. Em pêwîstiya şanoya kurdî programên wiha hene û programên rexneya şano jî çêbibin di demên pêş de. Û spas ji bo yê te jî ku ev derfet jî te da me me ev jiyana xwe şano ronî kir hinekî me şirove kir. Gelekî spas. Xatir bixwazî ji kamîreyê. Em xatirê xwe dixwazin. Spas kawa careke din bimînin di xweşiyê de. Şopdar û hezkiriyên şano bi vî awayî ve em gihiştin dawiya xeleka xwe bi hemalîn ferman. Heta xelekeke nû li benda me bin ser ekrana Rojava, Diodrama. Silav.